Kirmaşa heye, Amed heye, hemû bajarên Kurdistanê hene ji ber ku nav lê hatiye dayîn ev bi kurdî diaxivin. Zimanê wan zimanekî kurdî ye. Dagirkirî ye. Rast e ev bêguman. Em hev hev vî tiştî tevayî zanin. Pirsgirêkê me esasî ne avakirina Kurdistanê ye. Ez wek ez zanim. Pirsgirêka me yekemîn em xwe ava bikin. Em çawa xwe ava bikin? Ez heye niha ev emrê min bû 45 sal. Bêguman ji bîsta û jor de ez ez ji xwe dipirsim. Yanî avakirina şexs çi ye rastî? Yan em însanekî ava bikin. Di welatekî azad de însanekî ne ava ew welat berxwe nade zû xira dibe. Û di Kurdistanê de ev tişt rastî jî hebe. Mahabatê de bikire were û ji ji îmaratê kurdî de dest pê bike dîrokê de were rastî tiştek ser ev nebû ji ber ku avakirina şexs di cîkî wê guncaw de çênebû. Ez yek jî hewl didim ku ez xwe ava bikim ka karibim mamoste bavê ciwan ava bikim. Ev jî Gelek kesê din ava bikim. Eger em xwe ava nekin bira em ti kes loma ji partî martiya nekin. Em xwe di bin siya partiya de xwe veneşêrin. Em rast eger em nav li xwe bikin em rewşenbîr in, em ê xwe li ser rast bikin, pîroza xwe li ser rast bikin, xwe ava bikin û tiştê ku ji dest me çûye jî em ê karibin bi wî rengî vegerînin. Spasiyê we hemû.